Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî gudrî Allah Teala da cîhat û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî ya ta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em ê sûretê Fatîha destpêka Qur'anê em ê bêjin. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike. Rehîm roja qiyametê rehma xwe li mislimana tenê dike. Rehmê li kafira nake. Elhamdulillahî Rabbil alemîn. Hemd û pesn lillahî ji Allah Teala re bin. Hemd û pesn ji Allah re ne. Ne ji ti kesî dî re ne. Hemd û pesn layiqê Allah Teala ne. Ew Allah Rabbil Alemîn ku Rabbê alemê ye. Perwerdegarê alemê ye. Ê ku alem ji tinebûnî çêkiriye. Ê ku alemê sewq û îdare dike. Ê ku alemê rêveber dike. Ê ku terbiye dike. Rabbê alemê ew e, ne ti kesî dî ye. Ê wekî ku Rabbê alemê ew e, naxwe divê ku hemd û pesn jî layiqê wî bin. Ji Allah Teala pê ve divê ku em pesnê kesî dî nedin. Er-Rehmanir-Rehîm Ew Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman li vê dinyayê Rehma xwe li hemû kesî dike, çi misliman bê, çi kafir bê, çi însan bê, çi heywan bê, çi cin bê, çi şeytan bê, çi melaîket bê. Allah Teala rehma xwe li hemû kesî dike. Er-Rehîm roja qiyametê rehma xwe li mislimana tenê dike. Rehmê li kafiran nake. Malîkî yewmîddîn mezinê roja cezayê ye. Roja cezayê yanî ku roja qiyametê. Çima navê qiyametê bûa roja dîn, roja cezayê, ji ber ku wê rojê de her kes, hemû kes wê bigihê cezayê kirinê xwe, cezayê emelê xwe yê ku li dinyayê de kirî. Xweyî, malik, xwedî di wê rojê de ew e, ji wî pê ve kes nikarê mezinatiyê û xwedîtiyê li wê rojê bike. Îyyaka ji te tenê re ne'budu em îbadet dikin ya Rabbî. Em îbadet ji te pê ve ji kesî dî re nakin. We îyyaka ji te tenê re nesteînu We îyyaka ji te tenê ne ji ti kesî dî nesteînu em alîkariyê dixwazin. Em alîkariyê ji te tenê dixwazin ji ti kesî dî naxwazin. Û em îbadet jî ji te tenê re dikin em ji ti kesî dî re taat û teslîmiyetê nakin. Ji qanûn û nîzamê te tenê re em xwe ditewînin, ji qanûn û nîzamê ti beşerî re em xwe natewînin. Îhdîna sîratal musteqîm. Berê me bide riya rast. Me hîdayet bike ser sîrat-ı musteqîm, riya rast. Riya rast kîjan e? Sîrat-ellezîne, riya wayê wekû en'emte aleyhim, got te nî'met li wa kiriye, te qencî li wa kiriye, nî'meta Îslamê. Û pêxember û sehabiyên wî û hemû pêxember jî Allah Teala nî'meta xwe li wa kiriye. Şuheda, siddîq, salihîn. Gayril mağdubi aleyhim ne riya wayê ku xezab li wa bûye weleddallîn û ne riya wayê ku rêya xwe winda kirine. Berê me nede riya wa ya Rabbî. Naxwe ew ê ku riya xwe winda kirine ku fileh in û ew ê ku xezeb jî li wa bûye ku yehûdî ne. Ya Rabbî riya rast ne riya van kesa ye. Berê me nede riya wan. Ê naxwe wekî got ser mêjê de her tim ev vê ya Rebî berê me bider ya wayê got te nîmeta xwe li wekî yanî goriya pêxembera ye yanî got îslam a. Ê naxwe divê got em xwe bi îslamê bibigirin. Ev vê ya Rebî berê me neder ya wayê got xezeb bûyî got yehûdî ne û wayê got rêya xwe winda kirine got fileh in. Em vê ya Rebî berê me neder ya wa. Ê naxwe divê got em xwe ji va yehûdî û fileha em xwe dûr bikin. Qanûn û nîzamê Urf û adetê wayê ku me anîne nav xwe, divê ku em bavêjin. Em vê arvê berê me ne deriya Yehûdî filan, riya rast ne riya wan e. Û paneyê dem dimêzên qanûnê me, partiyê me, urgutê me, dewletê me, urf û adetê me, cil û bergê me, dawetê me, tîcaretê me, xwarin û vexwarinê me, cil û bergê me, hemû tiştê me weke ê wa ye. Kaydî çawa çi bê ma nebû nan nakokî. Tişta ku nava nimêjê de em dibêjin û tişta derveyê nimêjê ne weke hev e. Amîn. Êdî Allah Teala berê me bidê riya rast, berê me nedê riya fillah û yehûdiya. Amîn. Wa axiru dawana en elhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesin her ji wî Allahî Rabbin û Rabbê alemê ye.